Îro wêneya me ser fîzîk e. Mijara me jî potansiyala elektrîkê ye. Em ê îro nas bikin bê potansiyala elektrîkê çi ye. Berî em potansiyalê bidin, em ê hinkî bênin bîra xwe me xurtiya herikîna elektrîkê bir. Xurtiya herikîna elektrîkê çi bû? Em bêjin ew leza herikîna barên elektrîkê ye. Em deynin xurtiya herikîna elektrîkê çi bû? Me got em bêjin ew leza Ew leza herikîna barên elektrîkê. Me got sembola herikînê jî çi bû? Sembola wê nakê tîpa A ye. Sembola wê jî tîpa A bû. Mena pîvana wê çi bû? Mena pîvana herikîna elektrîkê Ampêr. Sembola ampêr jî tîpa A ya mezin. Li vê derkê cem me cîhazê ampêr mitre heye. Ev cîhazê hanekê ji me re em bêjin barê elektrîkê xurtiya wanekê ji me re derdixê. Bê em bêjin leza herikîna barên elektrîkê çiqas e di dewriya elektrîkê de. Diriya vê amûrê de em herikînê nas dikin. Hame çina potansiyala elektrîkê. Wêneya me ya îro. Potansiyala elektrîkê çi ye? Potansiyala elektrîkê çi ye? Ew enerjî ye. Ew enerjî ye ku ji cemsera negatîf negatîf ya xwedî Potansiyaleke bilind. Diçe ber cemsera pozîtîf. Ya xwedî potansiyala nizm. Li vê derkê ez bêjim potansiyala bilind cem heye û ya nizm. Potansiyala bilind cemsera nîgetîf e û potansiyala nizm cemsera pozîtîf e. Çawa em ê niha mînakekê ji wir çê deynin. Em bêjin me hinek gelek mînaka dine we. Mînaka ewil ku ez bêjim du qab av cem hebe. Ez bêjim ev qabek e û ev qabek e. Di hundirê vê qabê de av hebe. Ku ez bêjim av hebe. Av di her du qaba de jî ez bêjim weke hev e. Yanî di her du qaba de miqabilî hev e. Ne yek bilind e û ne yek jî nimz e. Niha li vê derkê ez bêjim potansiyal li vir de nîne. Em ê çawa di vê potansiyal çêbê? Lazim e yek bilind bê û yek jî nizm bê. Ez dibêjim ev na bilind e û ev na nizm e. Yanî av di qabekê de bilind e û di qaba dî de jî nizm e. Dema ku yek bilind bê ya dî nizm bê çi ceme çêdibê? Ji ya bilind diçê ya nizm. Potansiyal ji ya bilind diçê ya nizm. Mînakeke dî ku ez bêjim. Du heyber cem hebin. Ev her du heyber jî barkirî bin. Ez bêjim bi barê nîgetîf hatiye barkirin. Temam. Di nêviya her du heybera de ez ê heybereka şîner deynim. Dema ku heybera şîner deyna ez çi dibînim? Ez dibînim ku barên elektrîkê ji heybera ê ku barê wê bilind diçê ye ku barê wê nizm. Mana tu potansiyel çawa çêdibe? Ji heybera bilind diçê ya nizm. Çawa çêdibe di heybera diriya heybera şîner de. Ku ev heybera di navbera wa de ne şîner bê, astengî di veguhestina barê elektrîkê de çêdibe. Divê çi cema hebe, divê heybereke şîner hebe ta ku barên elektrîkê bi hêsanî derbas bibin. Mînakeke dî ku cem hebe, ez dibêjim dîsa cem me du heyber hene, yek ji wan ê kê hêza wê 40 volt e ya dî jî 20 volt e. Ez ê dîsa heybereke şîner bixim navbera wan de. Heybera şîner wek çi? Wek sifir, wek hasin û her wekî din. Ez heyberê şîner têxim neqiba wa de ez çi dibînim? Ez dibînim potansiyel ji heybera bilind diçê ber ya nizm. Nihakê cema li vir dewriya elektrîkê heye. Dewriya elektrîkê ji çi pêk dihat? Me got ji glopê, kablo, Mifta û batariyê pêk dihat. Niha kemê mêzînin potansiyal bê çawa dewriya elektrîkê re derbas dibe. Me got potansiyal ji cemsera nîgetîf diçê ber cemsera pozîtîf yanî ji ya bilind diçê ber ya nizm. Ya bilind çi bû? Me got li vir me behsê kir me got ya nîgetîf e. Me got ya bilind nîgetîf e û ya nizm pozîtîf e. Mana tu em bêjin berê herikîna Elektrona çawa ya ji cemsera nîgetîf derdikeve diçe ber cemsera pozîtîf. Ev cemsera nîgetîf e. Elektron ji vir derdikeve dimeşe wilo ji cemsera nîgetîf derdikeve diçe ber cemsera pozîtîf û her wekî din. Temam, em ê dubare kin. Me got çi? Me got di dewriya elektrîkê de potansiyel çawa dewriyê de derbas dibe? Me got Ji cemsera nîgetîf ya bilind dimeşê diçê ber cemsera pozîtîf ya nizm. Nihakê em ê meyzênin bê potansiyal potansiyal jî bi tîpa va tê nîşankirin. Bi tîpa va tê nîşankirin. Û mena pîvanayê çi ye? Mena pîvana. Mena pîvana wê jî volt e. Mena pîvana wê volt e û sembola volt jî tîpa va ye. Ev amûrê volt zanyarekî derxistiye navê vî zanyarî Alessandro Volta. Ser navê wî nakê ev cîhaz, ev amûrê hanekê hatiye binavkirin. Navê zanyar, navê zanyarê ku amûra Volt metra çêkiriye Alessandro Volta. Ev zanyarê hanê cîhazê Amper metra ji me re çêkiriye û ser navî nakê hatiye binavkirin. Me got sembola wê nakê jî ya potansiyalê va ye û mina pîvana wê jî volt e û sembola volt jî tîpa va ya biçûk e. Me got dewriya elektrîkê de cem me got ez nas dikim vê dewriyê de çiqas volt cem heye ez ê cîhazê volt metra dêm ser dewriya xwe ji ber dê diyarkirin çiqas volt di dewriya me de heye. Me got elektronat jî. Berê wê çawa ye? Ji cemsera nîgetîf ya bilind diçe ber cemsera pozîtîf ya nizm. Tamam. Nihakê em ê girêdanê di potansiyala elektrîkê de bin. Li vê derkê me berî niha me biriye me got di girêdan ce me hene, girêdana serhev û girêdana beramber. Girêdana serhev bi vî awayî tê. Me got girêdana serhev de dema ku glop ceme pêketî bin, glop jî rastî hev in, dema ku glopek ji wa xera bibe ya dî jî pê re xera dibe. Lê ceme li vê derkê dewriya beramber ne bi heve girêdayî ye. Dema ku glopek ji vana xira bibe, em bêjin ti bandoriyê li ya dî nake, pê dikeve. Em vê rêbazî jî di malê xwe de bi kar tênin. Nihakê em ê potansiyalê di girêdana serhev û beramber de bibin. Her yek ji wan yekê jî zagoneke wê heye, em ê li gorî wê zagonê em ê bimeşin. Em bêjin potansiyala elektrîkê di girêdana Ser hev de. Me got vê derkê ev dewriya hane ya ser hev a. Nihakê cem me zagona wê heye, me zagona wê terefkî deynin. Zagona potansiyala elektrîkê di girêdana ser hev de çi ye? Va yeksan va yek komî va di do. Evna zagona girêdana ser hev a. Li gorî vanekê jî rahînan têne çareserkirin. Wek ev zagona potansiyela girêdana ser hev de ye. Em ê çi ne ya dî? Ya beramber. Di ya beramber de çawa ye? Dîsa zagon cem me heye. Zagona me çi ye? Dibe va yeksan va yek yeksan va di do. Me got ev dewriya beramber e. Zagona wê va yeksan va yek yeksan va di do. Niha ke cem me mînakek heye. Em ê mînaka xwe deynin û em ê şîrove bikin. Pirtûkê de. Rûpela 145. Rahînanek cem me heye dibê di rewşa li jêr de potansiyala elektrîkê bipîvin. Em ê deynin çiqas dane me? Gotiye va 15 volta, va yek pênc volta û va di do nexuyaye em ê derxin. Li vir gotiye kîja dewriyê de? Gotiye dewriya ser hev de. Em ê çawa kin? Madem dewrî ser hev a, em ê zagona xwe ya ser hev bi kar bênin. Em ê zagona xwe deynin. Va yeksan va yek komî va di do. Niha em ê mêzênin va çiqas dane me? 15 volt. Yeksan va yek pênc volt dane min. Komî va di do em nizanin çiqas e em ê wilo peya kin. Niha me çikin em ê ya go ne diyar em ê derxin derva. Me bê va di do yeksan 15 derxistin pênc. Dema ku em hijmara diguherînin em bêjin sembol tê guhertin. Pozîtîf dibe negatîf û negatîf jî dibe pozîtîf. Em bêjin çi 15 derxistin pênc dibe deh volt. Ev ne di dewriya ser hev de ye. Li gorî vê zagonê em ê wilo rahînanê xwe çareser bikin. Ev ne di dewriya ser hev de ye. Em ê werin di dewriya beramber. Li vir dewriya beramber de çi dane me gotiye şêweya li jêr de va yek û va di do bipîve. Çiqas dane min? Gotiye va total 20 volt. Tamam vir me got zagonca me heye ya beramber me got çi bû? Va yeksan. Va yek yeksan va dido. Mana tu va yek 20 e û va dido jî 20 e. Ji ber ku her du weka hev du ne. Wêneya me bi dawî bû û bimênin xêr û xweşiyê de.